خودیه و دنگ و آوازه دنگ بیج ابراهیم ünlüye که او به طرز و شیوه دنگ بیج شاکروی رحمتی کلامان دستره. دنگ بیج ابراهیم ünlüye که او 15 سالن جبو دبارا مالباتا خوب که جوالات باو کالان جگوند ایلانلیا قریازی ارزرومه بری خدای خریبی و خربته و لانقره پایتخت ترکیه بجیبویه دیساجی لگل که اول انشاءاتان کارکری دکجی دفج دنگ بیجی برندایه و حتی جدستی ویهاتیه دجوات و جماعتین کردن انقره دا بستران و کلامین خو جی گرتیه. کسی که تناز نکن ام خوازم به یکی پرسم دنگ بیج ابراهیم ünlü کیه جو کدریه چند سالیه؟ از دنگ بیج ابراهیم ünlüce ezurmi Koprikoy Karayazi yani de nevçevana pasinler Horasan emjuy Koprikoy na ev kamel ser Koprikoy fakat doğum yeri amel ser Karayazi giz velat mene gizum ser çave mera ser meratne ezda hayşa bedinem gündemej navi ilaniye Kek İbrahim nahate çava dest bi deng bêjiyê kir çi tesîr da ser te ku te dest bi deng bêjiyê kir? Ji dengbêjiyê jî pir hewesiya min ji piçûkî de hat. Yani me wer hez dikir ez devamlî kulama bêjim me band gudarî dikirin. Tabii ki me dengbêjê didîtin jî hebûn. Em gava diçûn Qereyazî dengbêja mesela de qehwe da kulam digotin mê çilî li cemê gundê söylemez nihayasî. Dihatin li wê derê Mihemedê Beyro mesela kulam digo. İja gava me wana gudarî dikirin pir kêfa me jê re dihat. Me jî çava dest bi deng bêjiyê kir Kek İbrahim? kekî Yani tesîra kîjan deng bêjî mesela ser te hebû pir tesîr berê ilk awil tesîra dengbêj rahmetiye Resû bandê wî me gudarî dikirin. Bandê Mihemedê Canşa me gudarî dikir. Sidîqoy Qarlûvê Sidîqoy du deng me dengê wî gudarî dikirin. Ve dawiye da derken yani bar bikez 16 nîska 20 sala hebûm. Belki daha 16 salê hebûm. Çend hev bandê Şakirê rahmetî ketin destê min. Min bandê wî gava çer gudarî kirin ew ka min komple me xwe da ser stranê wî. İja ji ber wî him jî kêfa min ji dengê wî re dihat hem jî stranê wî re dihat. Mezekir dengê min jî hinkî yatxenê dengê wî yani nêze min jî li ser wî devam kir. Reqe ji dengbêjekî tu hîn bûyî hînê dengbêjiyê bû yani hostayekî te heyî dengbêjiyê? Hosta Zekî Qapaxlê dibêjin Zekî ew hat mala me du şeva sekinî ji me re kulam got band tijekir em wî hinkî zar bûn. Min jî wî dengbêjî gudarî kir. Li cem me Sofî Ezet hebû wî devamlî kulam digot min wî me bi hev re digot me ji wî gudarî kir. Yek jî birê min ê mezin Recep hey ew jî selam mixwe em jê re bişînin nal melmeketle ezurmî min wî me devamlî bi hev re digot dayika min ji dengbêjî pir anamış dikir fehm dike xalkî min rama xwedê lê be wî dengbêjî dikir. Wî gava min kulam digot diya min digot na nebû digot habêj. Diya min ji stran digot gava min çikî ra yanlış bikira digot na ya neqêre ya nabêjî digot heta wî negota bêjî min kulam tam yerinde eknet. Peki dema te dest pê kir tu pêşî diçû daweta tu diçû cemaata civata te çawa yani dengbêjiya xwe bi pêş bir? Kekî em zaten gava li melmeket bama davet çêba mutlaka ez dibirim. Hem yê stranê dengbêjî hem yê dawetvanî jî me digot. Tabii berê va orkestra falan tune hebû me ger davet dikirtin. Hem her du jî digotin îja gava daweta ez di nav da tune bama millet digot ya tu nehatî va daweta xweş nebî. Yani ji ber wî em wer ji zarokî da di daweta da bûn. Dawetek li kuheba îlam dibirim ez diçûm yani gazî me dikirin. Wer sürekli me va di daweta da berê dawetê berê jî pir kêf bûn. Pir kêfxweş bûn. Em diçûn du rat sekinin li qonaxa mesela diçûn gund ki du şeva sekinin. Me du şeva kulam digotin. Mesela dengbêjî gunda da jî hebûn. İja gava me stran digotin îja bayaqî rekabet çêdibû.
Ve davet berhem aynı yek uydu go yek mi go Eko mesela tecbir naki eko ve davet berhem. yek ve Davet berhem. yek ve jbir O nakim birani naki te usa heye. neziki gundi me eyba bu Seydi bu selam xujerabe mi uy kolam go davet ki da menü me bayağı me 3-4 saat ab hevra go jem her neziki hevun gundi me neziki hevun tabi para millet ezinki daha genç bu para millet xod da serme davet edam mesela em beni işte ki jani xoş bir gota go yalla to sakin bravo bir yani ev hebu belki de neji data da kan nay biram mesela para data da me ilam mesela gavat gotan to tayar çülye işte go falan denk beş doğru go aman hacı xayabet go alet to gava beni karset go qa to gava çüj da karinu falan da to mecbur da data da kolamı beş Kek İbrahim. kerek Tehana ber dengbeji kared najliki. Jbo ku debara xu biki, maişeta xu biki. Te ne kar bu bi serê xwe dengbeji bikira û te debara xwe bikira mesela. که تو راست بیشی مثلا زمان که می تام دنگ بیشی دکر ایجا دوی آره دا هن که دنگ بیشی رابو مثلا می باندمان گداری دکرن دوی آره دا دنگ بیشی رابو ام گواتن قربتی ملوان درنا پر هندک دگو yani em beni davet ba ya naha cemaat ba me dego ve ki dene me kif seri xud ru nedin iş nedgo ijava kanal ve bun mesela TRT Kurdi ya Şam TV Damla TV van kanalana gaval ser ve bun le ser deng biji zede evk bu yani aynı eski gormancı me eski em beni işte beri can dedi bira me hat yani me can de aynı devam kır megu emji bona gele xoş bona millete xo em de beni brava ev kame wenda nebe yani deng biji MP evdun astıken MP kültüra me derbas buna me em beni lükuderi çibise kolamati zaman mesela tu mesela kolamik dilad beji ye keşkad beji Pırtıştı bir Amerika mesela dildi kevi bir Amerika gençliğe Amerika kevi bir Amerika kaya o zamanı beri koçeri ev kat kevi bir Amerika yani hem kolam sırf stran teninin yani bence de her tişte her anlamı değişik. Keke te dixwaz bas dengbeji bikira. Yani bes Sadece dengbeji te bikira. tabii ki merud khası ana mesela dengbeji gava keva meryal cibe kare merya ev ka merya xoş bir hale merya xoş bir meru da khası yani sade dengbeji xobu ki sade mesela sürekli kulağıma derxe sürekli beji sürekli mesela her tişti değişik kameru gava karda bir kevi mesela işi inşaat atlı şehir ruki ne yaptı tu çevre xuendat ki tu işi xuendat ki naz zaman ji xarabe Peki tu bir kare dengbeji çawa birêva dibî? kare dengbeji mesela baro terim iş ha insanı minate jaral mdibinin dibe ve xale bu dengbej defere ez yuan strana dibejim emivar eteni limale Facebook'e ve etken canlı yayına çetken em beni le servi min ki zedet xabeten mesela bayağı millete melser xabete dengbeja mesela de messenger da merik telefon dike es kanasnakım tağlı Kuzey Irak mesela Avusturya ya işte telefon messenger da yarı da bir tutkarıcı mara kolam ki beji jiberi çanda kurmancı yani ez devamlı hazdıkım em bir işi Te ji kare dengbeji para kazanç kiriye. keki mesidi derxastin tabi de sidyada gele ki millete mesaq ve bayağı frotan yani em benim serfa me milyar bu mecid 8 milyar kert Kişan salı te derxiz û piçinavi. Dengbej İbrahim derxast ama me var bu xod ev çekiri Bas kelamete bun, kelam ustrani. kolam se haviye me bun yedini ye Dengbej Şakir rahmeti işte Kişan kolam sal bu? me parne perar derxast Bana perar der. Bas kasete ki te hey yani CD ki te hey. es sidi hey Çen salı dengbeji ki keke? keki ezemaj
zarotiya xwe da dengbêjî dikim. Yani çend sal mesela takriben? Çend sal Na çend salî? ezana ve çilu heft salî me. Çilo hep salî tu. Yani 72 doğumlu dike kaç? hey 35 sal falan mesela tu dengbêjî. 3 sal rahat heye. Çend stran û kilam da hafıza te heye? Çend stran Ji ber xudkarî bêjî. na ji ber xwe ez Kulamê Rehmetî Şakir halê lê dizanim ji xêncî çend heva. Yani ewan jî dizanim de sürekli qen nabêjim. Mesela wanên Kulamê hevkî dirêj falan ez pir ew nadimê. Xudkarî hejmarekî bidî yani çend hevin mesela jimare? Ji mar ez dîsa nêrde çi bêjim yani bi texmîna min 300 hev falan hene. Çend hev kilamê te hene? Kulamê me bi xwe Eko te ji ber xwe derxistî. yim ji ber xwe derxistî texmîna min nêzîkiya dê heva hene. Dê hev heye. Baş. Yekiya mazlum derxistî işte yani hene çend hev jî diliha. İbrahim Ünlü, di xortaniya xwe da dema ku dengbêj Şakiro li İzmîrê bûye, xwestiye ku wî bibîne. Lêbelê Şakiro li daweteke Kurdan bûye, ji loma jî wî nedîtiye. û ev yek jêra bûye meraq û di dilê wî de maye. Lêbelê piştî wextan ew dengbêj Şakiro di xewna xwe da dibîne û Şakiro tasa şerbetê dirêjê wî dike. Tesîra dengbêj Şakiro Rehmetî Şakiro gelekî li ser te heye, li ser kilamên te, li ser şêwe û tarza te dixuye. Dengbêj Şakiro tesîreke çawa da ser dengbêjiya te? Dikarî me ra parî beqala wî bikî? Gege dengbêj Şakiro tabii ki me dengê dîtibû me bandê guhdarî kiribû min şexsî wî qenê dîtibû. Îja mala wî hat ji Qerê azî anîn Enqerê. Gava hat Enqerê ji vira jî bar kir çû İzmirê. Gava çû İzmirê, li İzmirê em jî çûn wê derê qurbetiyê min rokî wer hez kir yani min got ez şexsî bibînim. Hem pêra ji Kulam du Kulama bêjim min got hela yani bira li me ji me re dibe çi. Wê çaxeyekî daha em genç bûn. Ez bar bikim nebibûm 20 salê. Ez çûm me pirsî adrêsa wî ez çûm nêzîkiya ber derê wî mala wî me pirsî me got işte mala xalê Şakir got virayê xanima wî bi bar bike derket me pirsayê kir got nêl mala. Got çû cîkî dawetê. Îja min jî got min got me tê çax te tê got hele belûne. Got belkî dereng were belkî zû here. Em jî li qonaqê dixebitin wê çaxê jî em jî tam serbest nibûn. Em di fîrmakê da bûn, işmişî înşaata dîsa. Daha min nedît. Ji li ber wî zaten rahmet kir. Vê dawiyê da rokî min di xemnê da dî. Min di xemna xwe da dît, min dî li odê rûniştibû Kulam digot. Ji min dî ji min re got tu ji Kulam kî bêje? Min dî jêra şerbet dikanîn. Şerbet anîn got nana şerbetê got bidin İbrahim. Min va di xemna xwe da dît me ew şerbeta xwar. Yani ew şerbeta wî nexwar. Da min got bira İbrahim bixwe. Li ser wî him Xwedê rehma xwe lêke yani ez Kulamê wî însanê min faydê dît yani me qe tu kêmasîke nedît. Kek İbrahim nihat dixwazim vê yekê pirsim. Çi ferq û cudahî di navbera dengbêjiya berê û dengbêjiya niha de heye? Tu çawa dibînî? Dengbêjiya berê tabii ki wan dengbêjê berê xwe belû kiribûn. Erê millet digotin berê digotin gava dengbêj neyê digot dawet nedikirin. Yani mesela em bînin li hêviya dengbêja disekinîn heta dengbêj nehatana dawet nedikirin. Yani va gerçek bî li dengbêja geryanan rû anêgoreyê rû dîtine ha serfiraz kirine tişt danê pîcame danê gore danê ji dengbêja qedr û qîmet dane dengbêja jê hez kirine. Dengbêjê niha mesela tu mêze dike Facebook'ê da pir gelek dibînî em dengbêjin. Gelek dibînî mesela işte dengbêj falan bêvan ez qe kesî bi nav nekim gijî saeta gişka xweş bi gerçek jî ez dibêjim biraz saeta gişka xweş bi yani belkî merû hey kêfa wî jê re nehatê qeş dengbêjî nizanî bîye gava dengbêjiyê derketî niha xwe belû kirî mesela kêfa wî jê re tê em jî hez dikin bira kêfa miletê me ji dengbêjiyê re were. Yani tabii ki di arê da xwe belû dike. Yani dengbêj xwe belû dike. Merû tu nikare bêjî mesela işte falan kes dengbêj nine.
Nahkeke dengbêjê me berê mixabin hemû di nav feqîrî û xîzaniyê da jiyan û jiyana xweşdestan mînaka dengbêj şakiro berçavanê dengbêj resol berçavanê û gelek dengbêjê me mixabin di nav xerîbî û xurbetê da kes xwedî li wan dernet ket ew jî ji vê yekê gelekî gazinc bûn li gorî te niha civata Kurd êdî Kurdistanî xwedî li dengbêjê xwe derdikevin tu çawa meselê dinêrî Keki velet derketin na çi bêjim berê belkî na hepkî daha sêdeyî hinkî na daha milletê me daha ji dengbêjî hez dike pek feqet feqîriya berê jî yani wê çaxê di nav gelê me da gelek feqîr jî hebûn yani ema sirf dengbêj tenê feqîr nebûn. Mesela temiziyet kir mêrik teze seferî bû filan bû bêvan bû derken tabi hinek durumê wan xweş bûn hinek jî gelek insana feqîr bûn. Yani ema sirf dengbêj tenê feqîr nebûn. Îja mêrikê dengbêj jî wî jî îşik nedikir, karek nedikir, heta êvarê dengbêjî dikir, gava dengbêjî dikir. Tabi rizqê mêrê ji Xwedê dide. Yani hinkî xebat daha alîkarî daha merûz û xwe tov dike. Dengbêjiyê da jî ege wan jî mesela bigota ez işte têmê dehata te tuya qasa pera bidim ez têmê kolamkî dibê me tuya qasa pera bide. Yani belkî wan wer bikirana daha bi qedr û qîmet bana. Îja gava zarokê tê cêm min dibêjî min re kolamkî bêjî tu nikar kabê pera bidim ez ji te re kolama bêjim. Tu yê mecbûr kolamkî jê re bêjî dilê xweş kir. Yani dengbêjî jî mêrikê dengbêj bir türlü axirê zengîn nebî. Rast. Keke İbrahim niha dengbêjiyê da kevneşopiya gelenoka serhediya heye em dema tu divê dengbêjî serhedê bîra mirov Erzurum Muş û ji kekê xwe re bêjim wan rast agirî wan dera tê bîra me re Ebdalê Zeynîkê jî tedî xwe ji agiriyê bû ji serhedê bû dengbêjiya Kurdî da ciyê dengbêjên serhedî çi ye? Ciyê dengbêjê serhedê ji serî de hema ji kaniyê de Ebdalê Zeynîkê de bigire heta sona dengbêja yani ew jî bî de em dibêne ya genelek niha gava di ava jî di kurmanciya me de yani Rebê alemê denkî xweş dayê kurmanca. Mesela tu perê mêziyet kir di sanatçıya da jî ki perê wan kurmanca. Yani dengî xweş bence dengî kurmanca. Yani ne dengbêjî tenê. Tu li kîjan kanalê mêziyet kir dibêje estê pirsî îlam kurmanca. Kurmancı nizane bijî îlam perê kurmanca dengî wan xweş. Ez bi xwe viya bawer dikim. Zû dayî münaqeşekê heye, nîqaşkê heye. Hin kes dibêjin agirî dibêjin wala dengbêj şakiro ji agiriyê bû. Erzurumî dibêjin Qereyazî jî dibêjin nexasim dibêjin newala ji Erzurumê bû. Mûşê me jî dibêjin newala Mûşî bû. Li gorî te dengbêj şakiro ji ku derê bû? Dengbêj şakiro eslê wî ji Agirî. Ji Nexçeva Agirî hatî heta gundê an navê gundê navika dibêne çi dibêne ez nas nakim. Feqet şakiro li Qereyaziyê mezin bî. Li Qereyaziyê yani li wan gunda geriyane bavê wî devamlî Agirî Qereyazî vana çûne hatine. Li Milazgirê mesela xaltikî me li wir li Mêrbû digo bavê Şakir mesela ava Şakir bavê wan digo datin ciyê me digo bi nêvanê heftekê disekinîn. Niha îlam Agirî Qereyazî Mûş vana zaten berê giyek bûne. Ayrım tune bûne. Şakiro hem li wir bî hem li Qereyazî bî hema feqet agirligiya Şakirê rehmetî li Qereyazî bî. Biraqe kes viya lê nebixwedî. Bê çima nebixwedî? Dengbêj Resul Qereyazî, Ebdalê Zeynîkê Qereyazî, Mihemedê Beyrû Qereyazî, Mihemedê Canşa Qereyazî. Yani tu gava li Qereyazî mêzê dike ha dengbêj zahir ji Mûşî. Ew jî tabii ki Mûş û Qereyazî zaten tu di wê naxçevana jora Hüseyin Orgunozê. Hüseyin Orgunozê ew jî ji Mûşê mesela Sidîqoy Qarlûovê jî ji Qarlûovê. Feqet dengbêj benim ez dibêjim min carê dîsa va canlı yanê de ji got min got kaniya dengbêja Qereyazî hinkî li zora milletê me Agirî wan çû. Yani min ji got belkî na belkî de Agirî de Vanê de Diyarbekirê de Patnosê li Mûşê min got ez ham mêzê dikim agirliğê vîra li Qereyazî.
yani dengbej Gori de çima kare yazıyor. li gorî min Sedemavi çi yani. sedema çima qareyazî dengbêj li wir devamlı qet dengbêjî yani nexweş negotine ji wir derneketine. Kîjan ji wir derketî sürekli millet gudarî kirî jî hez kirî. Lê bîyê xwedî yani. Kanayîro tulumê bîyê xwedî tu tê vira programê me ra çê dike işte dengbêj İbrahim Ünlü tu dide tanıtmışkirinê mesela tu dibê dünya alem te 10,000 30,000 merû em nas kirin. Na kaset nibana, ban nibana, deng nibe, kolam nibe, stran nibe ka merûyê çer tê nas kirinê. Ê ji ber wî dibe me mesela dengbêjê qereyazî pir tê nas kirinê. Yani tabii ki em gibirê hevin. Ama dengbêjê qereyazî zêde tê nas kirin. Evxaniyê ku ji ber qaçaxe wê di nava çend salan de bêxirab kirin mala dengbêj Şakiro ye. Şahê dengbêjan Şakiro di sala 1983 da ji qereyaziyê tê Enqerê û vê xaniyê ji xwe ra çê dike û bi qasî 3 salan li vê malê dijî. Daxwaza Ünlü ev e ku Kurd xwedî li mala dengbêj Şakiro derkevin û ev mal bibe wek muzeya dengbêj Şakiro. Ki demekî tu jî li mala dengbêj Şakiro ya li Enqereyê may birayê te jî heta duhî malê de ma û par me bi cenabê te re me reportajekî gelekî xweşî çêkir ku gelek kes jî hay ji vê meselê tunebûn hay jê tunebûn ku dengbêj Şakiro hatiye Enqerê bicî bûyê du sê sala malekî de mayê û na em li ber wî malê jî tê çavarê kirin ku wê were xirabkirin jî mixabin. Projeyeke te hebû te digot de xwezla mala dengbêj Şakiro neyê xirabkirin û bibe wek muzeyekî muzeya dengbêj Rehmetiyê Şakiro. Li ser vî dixwazî çi bêjî? Li ser vê mesele dîsa aynı ez wê gotinê dibim ama illa sada vira nene yani wekî dinê merû li hev bibe xwedî vira jî ka vira mesela em bêne de dibêne Enqere gêce qondî. Mesela gêce qondî çêkirine vira jî illa rokî ne rokî yani ew tabii ki der doğru hesşandane ev jî rokî heş yexilmiş bibe. Ka mesela xêra xwez ka merû lê bibe xwedî merû tê ki müze fotoğrafê wan têxê tê de rabiya rûniştî du sê sala davet Allah'ı xwe ver kirî. Yani milletê vira gihatî guhdar kirî jê bandan mêrik li vira rabî çû û li sê qizilay kasêt kerî band anî li cem rûniştî ji xwe re band tîjê kirî. Way na ez mêzê dikim bandayî vê şartî hela guhdarî dike. Yani vajî işte pir tişkî xweş yani ez kêfa min tê ya dibe işte wê çaxê ji me re va özel tîjê kiriye ez vî dengê wî guhdarî dikim. Merû pê kêfxweş dibe. İşte gava wan dibîzim mesela êj dibîm ez ya ez dibîm demek ki êj jî dengbêjim yani xwe dibîm êj dengbêjim ka birava işte va insana jî me guhdarî bike kolamê min. Dünya boş e em rokî merû tu her mêzê dike tu çû. Yani li gençlîğê li zeman mêze nake. Îhan ji ber wî ez hez dikim em ha devamlı li hev bibim xwedî ji hev hez dikim. Kek İbrahim na diyem tecrübede aciz nekin. Rica dikim birê min. Merhaba axı gelek gotin. Rast e. Li tedî bername hinek Kurt eme. İnşallah me bername mezin berfirahtir. İnşallah. İnşallah. Na ez dixwazim wek pirsa dawî. Tu dixwazî wek dengbêjekî Kurd û li Enqereyê li xurbetê li xerîbiyeyê ev yek çi tesîr ser dengbêjiya te kir? û mesajê te dawî ji bo gelê Kurd û gelê Kurdistana Başûrê Kurdistanê çi ye? Nakekê merû gava ji welatê xwe hat derket qurbetiyê na li vira mesela bîna hebin, daîre hebin, çi hebise dîsa merû hezkirina welatê xwe bi van derna nade. Va yek. Yek jî merû gava terî wî welatê tu tê vira hinkî daha dilê meriya bi xemgîn e hinkî daha bi hesret e. Cara ez rû dinimê, cara ez rû dinimê mesela kolamê bi xwe bi xwe dibe mêwer dilê min dişewite yani de tu zeman mêzê dike zeman su gibi axıyor mine av derbas dibe. Dilê te dişewite işte tu mêzê dike tiş dikevin bîra te tu merû bi xwe kolamê derdixwe. Yani bi xwe tu dibêjî dilê xwe rehet dike. Ji jî yek cara dibême ez dibême ez wan kolamê bi xwe dibêjim ez ê ji vira şûnda qeyd dikim merû cara zeman tê tu rokî du roj şûnda tu mêzê dike te kolama ji bîra kirî. Yani qurbetî hinkî bi hesret e. Hinkî dilê dengbêja jî dilê mera hinkî daha welat dişîne hinkî daha toplumê mesela ez ha bi tenê disekinim ez aciz dibim.
Ez dibim gelo yek işte mina Camir ki mina Ömer, yeki mina mesela keki Afselam, yeki abi Müjuli, yeki mi Godari ki yeki em şura cemaat ki şinken hep hep ev kemel servi. Yani biteni biname dernek kesinlikle ez biteni darenak. Şîreta te pendên te ji bo dengbêjiyên ciwan çi ye? Şireta min çi na dengbêjî yekî îstega wî hebe jî hez bike dengî xweş be bira Xwedê rêyî veke ez jî hez dikim. Mesela ez godarî dikim yek kolam ki dibêje ez îlam godarî dikim hezê mela gelo çewa dibe di ku da yanîş dike di ku da xweş dike. Yani merû hez dike godarî ke. Ji gava tu mêze dike di cîkî de hebkî yanîş dike merû dibe xwezda li cêmî ve mijêra bigota aha daha xweş kira. Janek miletê me hene tu dibe caviya xweş çêke dibe ya gelo ew xwe pir mezin say dike halbikî ne say. Mesela kolam ki tu gava dibêjî gede tu rin li ser bixebite çêke gava te kolam xerab bû ew ne dengbêjî yani ez ser xwe jî bêjim. Kurda me gede tu orijinala wî bêje ne kêm ke ne zêde ke ha bi seda te dengê te ayrî dengê her însanê Xwedê ayrî ayrî daye. Ji ber wî ez hez dikim bira rêya her kesî vekirî be bira her zaman dengbêjî ew ka dewama me kurmanca be em ancak zaten di saya wî de hevdû nas dikin hevdû dibînin ewekî dinê jî em zêde guh nadin hev. Li gorî te wê dengbêjî berdewam bike? İnşallah devam bike. Dengbêjên mezin wê derkevin dîsan nav kurmanca. Dengbêjê mezin ka Xwedê bizanibin na dengbêjê mezin jî îlam hene yani yê dibêjin jî yani peki wer em xwe negînin rehmetî Resul Şakirê rehmetî Evdalê Zeynîkê wan tabii ki ka me canlî li cêman negotine belkî te mêze kir zeman were kolamê wan yê daha xweş bêjin yani merû qet nizane yani her Xwedê bizanib. Gava merû tişkî îstega meriya hebe îlam ji nav wî tişt dertê. Belê mala te ava. Mala te Ji java. bo vê bernameya xweş, saeta te xweş, Kek İbrahim. Dengbêj İbrahim Ünlüye 47 salî, ji 15 saliya xwe pêva, li dawet û cemaetan de dengbêjiyê dike. Dengbêj İbrahim Ünlü beriya 3 salan sîdiyeke kilamên dengbêjiyê derdixe ku 3 kilam aîdê wî û kilamên mayî jî yên dengbêj Şakiro ne. Dengbêj Ünlü xuziya xwe bi xwe tîne û dibêje dexuza hal û wextê min di cîda bûye û min bas dengbêjiyê bikira. Derdê bê dermanî birayê gertiyê qanûna tersa giranî birayê welatê xeribê derdê pûşê bê dermanî birayê heyanî dünya xweş ava bi axîn û keder û mereqa dilê me hemyanî lo Vay. Saet xweş, saeta te xweş.